Serî de kongre bi hemî şehîda pîrozî dikin û Serok Apo pîrozî dikin. Ez naxwazim zêde dirêj jî bikim. Ev baweriya vê miletî dayî me, vê civakê dayî me. Çi tiştî were pêşiya me em pêşiya xwe nekin hefteng û xewn û xeyalê şehîdê xwe jî pêk bînin û ev baweriya vî miletî dayî me heta dawî jî em çi tiştî pêşiya xwe nekin hefteng bi serketin bi hev re ser bêxin. Kongreya Rêveberiya Xweser a Şengalê di şexsê Şehîd Dijwar de em li tevahî şehîdên Şengalê, şehîdên fermanê pîrozî dikin û em bi hêvî ne ev kongre bibe wesîleya serkeftina Êzîdxana pîroz. Em Peçawa weke civaka Êzidî ji 2014 heta roja îro me gelek bedîlên giran dan, ev wêne, ev teswîrên pêş çavên me, şehîdên me yên heke rê û rêbazek ji vê civakê re dabûn avakirin û damezrandin. Em jî şagirtên wan şehîdan e, em jî talibên wan şehîdan e li ser wê rêbazê em ê bimeşin heta em nebigihin, heta em negihine rêya heqîqetê û azadiya vî miletî û em nikaribin tifaqê ava bikin. Careke dî em dibêjin şeşemîn kongere Rêveberiya Xweser a Şingalê li tevahî şehîda li Êzidxana pîroz em pîroz û bimbarek dikin. Gelek spas. Li ser xeta netewa demokratîk. Ji bo avakirina civakek azad û komînal kar bikin. Wekheviya jin û mêr esas bigirin. Li hemberî hemû erk û xebatên ku kevne ser milê mêr. Bê cudahî kar bikin. Li hemberî her cure êrîşên derve û hundir. Xwe berpirsyar bibînim û parastina nirxê xwe bikim. Li ser vî bingehî. Ji gelê xwe re. Ji hevalê amade û ne amade re. Ji Serok Apo re. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Serkeftin.